Êvara we bixêr be, êvara we bixêr be ji bajarê Kobanî vê astayfê ez ji bajarê Kobanî çêdikim ji xwe her alav û her pêdiviyên jiyanê ji bajarê Kobanî qut in. Saet niha nêzî saet 11 bi şev e. Tenê liv û tevgera hin otombêlên hana ku di bajarê Kobanî de ku tev digerin ku ronahî dane bajarê Kobanî ye. Ji xwe ji bilî wê zêdetir e yani nêzî 20 roj in ku înternet, elektrîk, av li ser bajarê Kobanî qut e. Weko dibîne vî li vê derê ev ronahiya hana ku dê ronahiya ji bajarê Kobanî ye. Ji xwe berxwedaniyek yan dilgiraniyek yê gelê Kobanî yê Rojava li vê derê li ku li beramberî ew embargo hane li ser bajarê Kobanî pêk tê. Em li vê derê ne li bajarê Kobanî îşixiyê ya otombêlekê li ser me de tê. Ji bilî wê li pişta me diyar e li vê derê tiştek tune ye ne elektrîk, ne kereba, ne av tenê her kesî li gorî xwe pêdiviyên xwe dabîn kirine lê bi awayekî demkî em nizanin kîjan demê bi dawî dibe. Rewşa Kobanî bi giştî va ye, ne elektrîk, ne av, ne înternet û nanpêj yan firneyên hane ku nan amade dikin ji bo welatiyan ew jî çend rojan wê werine rawestandin. Bi vî rengî rewşa Kobanî derbas dibe. Zêdetir ji 500,000 welatiyan hane ku Koban de bi cih dibin. Li bendê yan li pêş qeyranekê ne, li pêş karîsetekê ne ku li serê wan were pêk anîn.